Kazım Polat nivîsî ji Herodotes çend gotinên li ser medan. Demek berê di nav pirtûkên min ên di refan de pirtûka tarîx a Herodotes a biwergera Tirkî ber çavê min ket. Bi salan e di nav pirtûkê min de di quncikekî de bi hemû taybeta xwe ya stûr sekiniye. Nizanim çend sal berê min girîbû û heta îro di wî cihê danîbû û dest nawîtibû wê. Min ew ji wî quncikê hilgir destê xwe û çav di nav rûpelan gerand. Dema min sernavekî bi medan ve têkildar dît, di cî de çend rûpel min ji wir xwendin. Piştre ez vegeriyam serê pirtûkê, ji serî heta dawî min xwend. Bi rastî xwendina vê pirtûkê pir hêsan bû. Tu dibêjî qey li rêzefîlmekî temaşe dikim. Bi xwe ji temaşekirina rêzefîlman hez nakim. Herikbar bû û ev jî bi dîtina min ji hostatiya çîrokbêjiya Herodotes e. Min piştî xwendina hemû pirtûkê biryar da ku ez pasajên bi dewlet û împaratoriya Medyayê û medan ve têkildar ji xwe re wergerinim Kurdî. Min wergeram Kurdî ji bo ku bi dîtina min gelek bûyer û çîrokên balkêş ên ji rastiya dîrokê dûr têde hebûn, li ser van bûyer û çîrokan bi Kurdî bifikirim û bipûnijim. Min kir. Niha ez dixwazim hinek li ser van bûyer û çîrokên balkêş bisekinim. Binirxînim û şirove bikim. Ji bo ku eger me pêşe Kurdin, ku di van vegotinên Herodotes ez ji sedî sed qanî bûm ku me pêşe Kurdanin, bi dîtina min ev bûyer û çîrokên Herodotes vedibêje îro hê jî di nav jiyan û çanda me Kurdan de bi cî girtine û bi bandorin. Dîrok û çîroka medan ji vegotinên Persan. Her çiqas Herodotes li ser dîrok û bi gelemperî li ser jiyana medan gelek agahî dide me jî, lê pêşî ev agahiyên Herodotes dide hema sed û pêncî sal piştî rûxandina keyîtiya medan berhevkirine û ya duyem Herodotes van vegotinan di dema êdî Persan med bi temamî ji serweriyê, rêveberî û sarayê dûr xistin de ji Persan digire. Ev vegotin çiqas rast e çiqas şaş e, bi guman e. Vê yekê Herodotes di pirtûka xwe de eşkere dike dibêje. Niha em ê vê ji xwe bipirsin. Kî ye ev Kîros dê desthilatiya Kroîsos bi dawî anî û Asya çawa bi destê Persan ket. Vê yekî em ji cûr be cûr vegotinên Persan hîn dibin. Ez ji nav van şûna yên çîroka Kîros cîla dikin û dibiriqînin yên bûyerê wekî bûyî didin der vebêjim. Her çiqas ev ne ji çîroka Kîros cuda cuda bi sê dirûvên cuda didin jî ez ê dîsa jî ji van bişopînim. Yani em li vir ji Herodotes fêm dikin ku Pers di vegotinên xwe yên dîrokî an jî çîroka rastî cîla dikin û dibiriqînin û cuda bi cûra ve dibêjin rastiyê rast e rast nebêjin. Dîrokê xira dikin li gor xwe ava dikin. Herodotes dema destpêka avakirina dewleta Med vedibêje wa dinivîse. Asûran Asyaya jorên 520 sal dibin serdestiya xwe de digirtin. Cara yekem Med jê veqetîn. Ji bo serxwebûna xwe bi şerkirinê egîdiya xwe nîşandan. Ji koletî filitîn. Azadiya xwe bi dest xistin. Piştî van heman tiştî gelên din jî kirin. Di nav medan de kesekî jîrê bi navê kurê Peraotes, Ferhat an jî Firat e. Deokes hebû. Wî Deokesê çavê xwe li bilindiyê bû û wiha dikir.
med wê demê li gundan bela wela dijiyan û dey o kes di gundê xwe de kesê herî rêzdar bû. Bi baldariyeke mezin û bê bêzarbûn dadgerî dikir. Medya ji serî heta binî di nav tevlihekî de bû. Eşkereyê agahiyên di vê paragrafê de jî bi tarîfat ji persan girtiye, ji bo ku kesî ku dewleta medyayê ava bike divê ne kesekî ji rêzê bibe. Lê agahiyên ku Herodotes ji persan wergirtin û gihandine me, deyî o kes kesekî gundî lê di gund de kesê herî rêzdar nîşan dide. Lê em zanin ji wê demê heta demên nêzik bo keytî an kiraltiyê divê ew kes ji malbateke resen an jî esil ya herî biçûk ji mîratiyekî bibe. Bereva jî dema qala Kîros dike ji vegotinên persan dibêje bavê wî ji malbateke resen an jî esil bû. Ez ê li jêr qal bikim ku Herodotes û Yewnanî bi esl û asterê Kîros bigumanin. Em ji vegotina Herodotes dihêsin ku Persên serweriya medyayê bi dest xwe xistin heta dema Dariusê derbeya duyemîn a li hemberê medan kir û med bi temamî ji serweriyê û serayê dûrxistin. Pers û key an jî qiralên Persan di bisriya raseniya keytiya medan serweriya xwe bi rê vedibirin. Ew Kîros û zarokên wî keytiya xwe bi malbata keytiya medan vegirê didin û bi wan xwe meşrû nîşan didin. Heta dema Darius xwe pirî caran wekî med binav dikirin. Cara yekem Darius gor ku leşkerekî ji rêzê bû û piştî bi darbeyekî serwerî bi dest xwe dixe. Ji xwe re zernêjadeka Axamenî yanî dîrokekî saxte ji xwe re ava dike. Bi vî avayî ji raseniya medan difitile û medan bi qirkirineke mezin ji sera û serweriyê dûr dixe. Agahiya dudiyan a ku Persan dayîyê medan piçûk bixin, med wê demê li gundan bela wela dijiyane. Divê ev agahî jî şaş bibe ji ber ku Herodotes heft mîratî an jî federasyonên eşîran ê medan dijmêre. Yên dibin serweriya deyî o kes kom bûn bi tenê ahaliya medan bû. Med ji cure bi cure bavikan pêk dihatin. Bûsan, payetekan, strûkhatan, arîzantan, bûdiyan, magan, ev ji vê rastî nîşan dide medan rêveberiyên xwe hebûn û med wê demê li gundan bela wela nedijiyan. Di vegotinên Lîdiyayan de Kîrosê Persî. Rojekê heştir wê bibe keyê medan. Ev gotin falbazên Lîdiyayî gotibûn ya ku Herodotes vedibêje. Herodotes dibêje Kîros bû ew heştîr. Ji bo ku dê û bavê wî ne ji yek nijadê bûn, diya wî ji nijadekî resen dihat. Bav jî bi qasê wê ne resen bû, diya wî keçekî medyayî a ji keyê medan Astyages azîdeha qe û ez ê di nivîsê de vî navê bikarbînim. Bav jî Pers qet layıqî wê nabe jî. Merikekî di bin banê xwedanê xwe de destûra jiyanê dayîbûyî bû. Li vir eşkereya Herodot Persan ji çavkaniyên Grêkan yanî Yewnanan dide û li hemberê azîdeha Kîros hema hema bê resen dibîne. Gor Herodotes û Lîdiyayî û hemû Yewnanan di civata Rojhilat de resenî û asılbûn para medane û per ji ku û ji kêjan eslî hatine nexuyaye. Ne di bilindiyê medan de ne, lê dema Herodotes ji vegotinên Persan vediguhêse
per ji kîros û xwe re çîrok û dîrokek resen ava dikin û Herodotes jî bi xwe pir van vegotinan bawer nake, lê dîsa jî ji nav van hinekan tê bawerkirin û vediguhêze.